Dikin dengê to yê hawlatiya. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz guhdarên hêja. Em ê herikîne bernameya me ya îro de bi we re parve bikin. Di serî de rewşa girtiyên nexweş û astengdar Onder Poyraz heye. Her wiha dayikên girtiyên nexweş yek ji wana jî dayika Şwêkar Ateş, Rabîa Ateş, têkildarî kiryarên keyfî yên rêveberiya girtîgehê a li ser girtiyan axivî û nirxandinê xwe jî kirine. Nîzkatiyên CPT jî tecrîda li ser Rêber Apo Di derbarê nîzkatiyên CPT ji tecrîda li ser Rêber Apo, wesiyê Rêber Apo parêzer Mezlûm Dînç beşdar dibe. Girtiyê ku sala borî ji girtîgeha Manavgatê ya Antalyayê hate berdan Servet Kaya qala tecrîda li ser Rêber Apo û tevayî girtiyan kir. Doza rojnamevan Serdar Karakoç ku ji bo heftê tebaxê hat talûkirin, em ê wê jî bikin mijara gotûbêjê. Li ser vê mijarê jî yek ji rojnamevanên ku dozê şopandiye Xeyrî Çelîk wê beşdarî bernameya me be. Ji girtîgeha Kurukçular ya Adana Tîpa F'yê Bawer Ozgur ango Deniz Ozdemîr kartnameyekî ji bo bernameyê şandî silavên xwe jî şandine. Di kartnameya xwe de dibêje, Nameya min di bernameyê de bixwînin û ji wargehên azad ji sala Zîlan Sara Zîlan Deniz re bişînin. Berê em ê him kartnameyê jî û him jî nameya ku ji bo Sara Zîlan Deniz şandî jî bixwînin. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Belê, di serî de çawa me got, behsa em girtiyê ku astengdar Onder Poyraz me di serî de got, yek ji wan girtiyên ku rewşa wî jî tê zanîn jî di derbarê wî de nerîn hene, hevpeyvîn hene, em ê wê dosyayê jî guhdarî bikin. Fermo. Önder Poyraz 14 Kanûna 2015 an li Cizîrê hate girtin û du caran cezayê muebbetê yê girankirî lê hate birîn. Poyraz bi yek gurçikê jiyana xwe tê berdewamkirin, di pişta wî de platîn heye û destê wî yê rastê jî felç bûye. 50% astengdar e û di hucreyeke yek kesî de tê ragirtin. Niha di zindana Dumluyê ya navçeya Erzurumê tê ragirtin. Hevjîna Poyraz Fîrdews Poyraz têkildarî rewşa wî axivî. Fîrdews Poyraz anî ziman ku herî dawî di cejna Remezanê de çûye serdana wî û wiha got. Destê xwe yê rastê îcet bû naşixule. Yanî nayê şixulandin êdî. Tawa êdî. Fîrdews Poyraz destnîşan kir ku tevî vê rewşa giran jî hevjînê wê xistine hucreyeke yek kesî de. Yanî digot ez sim nexweşxane têm fizîk dayînê. Sê meha fizîk daye got min dibin û tînin. Çarşemê vê çarşema bû got çika xwe geray vê got rewşa me îdare lê dîsa birin vê halî de jî birin tek hücreyê. Fîrdews herî dawî daxwaza xwe wiha anî ziman. Bê malê em çêtir tedawiyayê bikî zaten rewşa wî ya dî jî ne ende baş bî. Eva jî ser de hat îca xirabtir bî em dixwazî dibin fizîkê jî ema ne wey ji derve ye. Yanî bê malê em ê çêtir tedawiyayê bikî em ê çêtir lê bibî xweyî ji xwe tek hücreyê de nika çi yanî çi alîkariya xwe nika bike. Komeleya Mafê Mirovan a Şaxê Enqerê jî Têkildarî binpêkirinên mafan ên li zindana Yozgatê raporek amade kir. Di raporê de hate gotin ku li vir zextên li ser girtiyan her ku diçe zêdetir dibin, li gorî agahiyên di raporê de ne, girtiyên ku cezayê xwe diqedînin nayêne berdan, nexweşan nabine revîrê û pêdiviyên wan ên tenduristiyê jî nayêne bicîanîn. IHD di rapora xwe de bangê li rayedaran dike ku pirsgirêkên girtiyan demildest werine çareserkirin. Belê. Belê niha yek ji dayikên girtiyan dayika Şwîkar Ateş Rabîa Ateş bi xwe di derbarê binpêkirina mafan li girtîgehan tecrîda girankirî li girtîgehan qala wê dike bi taybetî jî ku yek ji wan jî keça wê di girtîgehê de Şwîkar Ateş girtî ye. Em ê niha li vê dosyayê guhdarî bikin bi dengê ku Rebîa Ateş aniyê ziman derbarê van tecrîd û van pêkanînên keyfî yên rêveberiya girtîgehan. Li girtîgehan bi pêkanînên kêfî tecrîd roj bi roj giran dibe. Tecrîd bandorê herî zêde li girtiyên nexweş dike. Yek ji van girtiyan Şewekar Ateş e ku li Girtîgeha Jinan a Bakirkoya Stenbolê girtiye. Dayika Şewekar Ateş, Rabîa Ateş têkildarî pêkanînên xerab yên ser girtiyê nexweş axivî. Nexweşê mîna wê gere ne di zindanê de ba gere li derva bana û tedawî jî nakin. Kêfî memele li ku hesabên wan hat dikin li ku nakin. Xweşik revîr jî li wan mêze nake. Rabîa Ateş dibêje li gor kêfa xwe ceza didin zarokê me. Kîtab kî xwendiye hicrekî dide. Stran kî ji xwe bi kurdî gotiye hicrekî daye. Fotraf kî diye ev malbata te nine ev kî ye hicrekî dide. Hûn û tişkî awa kêfî memele tişt dikin a. Dayika Rabîa Ateş balê dikişîne ser çalakiyên dijî tecrîtê jî. Vê tecrîtê ji bûna Sayîn Ebdullah Ocalan eger em nikarin herin ber cezaevî, eger em nikarin bêdeng em dimînin ji me re şermeka mezin e. Walahi em xurt in jî û wellahî Kurd naqedin, heta dayikekî Kurd hebe wê Kurd şîn bibin. Hûn gelê Kurd heta niha hatûn jibîrkirin. Sebeb dîsa ne dijmin tenê û em bi xwe bûn. Tu mafê xwe nedî destê xwe, bi şerê xwe xwe nedî ser welatê xwe, ne mumkin e dinya te nas bike. Bi şer te nas dike û na di alemê de gelê Kurd deng dide. Ji bo welatekî, ji bo azadiyakê gelekî şer dike. Dijmin di pir aliyan de xwest aleme nas neke. Hezar derew, fîtne û fesadî kir, me dinya nas neke ama niha dinyaya me nas bike. Dinyaya me rawe. Dijminê tenê bi me ye. Dijmin ji vê jî pir ditirse. Belê, 40 mehin tecrîda girankirî li ser Rêber Apo hatiye ferzkirin. Sê caran cezayê disiplînê ji bo Rêber Apo û girtiyên din yê li Îmraliyê hatiye ferzkirin. Tevî ku zextên CPT ji bo rewşa girtîgehên li Azerbaycanê hatiye kirin lê CPT li hember Rêber Apo tecrîda girankirî li Îmraliyê di rû nîzîk dibe û bi xwe jî nîşan dide ku ew jî parçeyek e ji pîlanên vê tecrîd û pergala tecrîda li Îmraliyê. Niha di derbarê wê de dosyaya me di derbarê nîzikatiyên CPT û paşî Em ê hewl bidin yek ji parêzer wesiyê Rêber Apo Mezlûm Dinç beşdarî mijarê bikin, em ê vê mijarê gotûbêj bikin. Fermo li dosya me guhdarî bikin. Pergala îşkence û qirkirinê ya li Îmraliyê ango tecrîda giran a li ser Rêber Apo, ANF, ji Komîteya Pêşîgirtina li Îşkenceyê ya Konseya Ewropayê hin pirsan kir. CPT xwest bersiv li ser navê sekreterê wê yê rêveberiyê Hag Chetwynd de bêne weşandin. Têkildarî neweşandina rapora Îlûna 2022 yan a serdana zindana Îmraliyê CPT'yê got, Heta dewleta têkildar ango Tirkiye destûr nede ew nikarin biweşînin. Agahî negirtina mutleq a ji Rêber Apo û girtiyên din ev zêdetirî 40 mehan CPT weke muameleya xerab nanirxîne. Têkildarî pirsa serdaneke nû ya muhtemel jî CPT dibêje heke me pêwîst dît em ê biçin Îmraliyê. Sekreterê Rêveberiya CPT diyar dike ku ew bi parêzerên Rêber Apo re di têkiliyê de ne lê bersiva gelo wê CPT li dijî agahînegirtina mutleq çi bike bê bersiv dihêle. Hak Çetwend qebûl dike ku Rêber Apo û girtiyên din 24 saetan têne îzolokirin ango tecrîdkirin û dibêje, Li gorî CPT ev yek nayê qebûlkirin. Lê berî pirsa gelo ev ne binpêkirina peymana we ye dide dewleta Tirk vê tecrîda giran didomîne. Sekreterê Rêveberiya CPT wekî din pirsa gelo Tirkiye guh dide pêşniyarên we jî bi gotina em nikarin agahiyan zêdetir parve bikin dibersivîne. CPT wekî din du pirsên ANF'ê jî bêbersiv hiştin. Yek jê prosedûra ji bo Azerbaycanê xistiyê dewrê bû ya din jî pirsa gelo CPT wê li dijî tecrîdê bi rola xwe ya aktîf rabe yan na bû. Li aliyekê CPT bi van bersivan û bêbersiv hiştina hin pirsan nîşan dide ku ew parçeyeke ji pergala Îmraliyê ye. Li aliyê din dewleta Tirk ji bo rewakirina tecrîdê cezayên nû yên disiplînê li Rêber Apo û girtiyên din dibire. Herî dawî hat ragihandin ku heta sê mehan hevdîtina malbatan bi Rêber Apo, Hamîlî Yildirim, Umer Xeyrî Konar û Weysî Aktaş re hatiye qedexekirin. Dadgeriya Tirk a Bursayê ragihand ku ev ceze çarê Tîrmehê hatiye birîn lê sedema wê eşkere nekir. Avrupa pir basê işte hukuk dike, adaletê dike. Pir basê mafê mirov dike. Vana heme derew. Li ser Rêber Apo ew siyasetê ki te meşandin rastiya Ewropa daxist orte. Hukuk li orte nîne. Edalet li orte nîne. Mafê mirov li orte nîne. Her tiştik dane bin niga. Temamî berjewendiyê xwe siyasî aborî esas wergirtine. Gelê Kurd bi we dikin qurban. Gelê me lazim e li dij we tekoşîne mezin bike. Ancak ki gelê me, dostê gelê me ki tekoşîn pêşxistin, ew tekoşîna ki zexteke mezin çekir, wexte mecbûr dibin destê we siyasete berdidin. Ez hêvî dikim hevalê me li ser teknîkê hewl bidin xwe bigihînin parêzer Mezlûm Dînç Wesiyê Rêber Apo em ê vê mijara CPT pêr binirxînin. Çawa me got ev 40 meh in derbas bûn ango sê sal û nîva zêdetir ev tecrîda girankirî li ser Rêber Apo tê ferzkirin. Dîsa cezayên disiplînê jî herî dawî jî li ser Rêber Apo jî bi hicetekê bi hincetên derqanûnî hatiye kirin. Niha jî hevalê me li ser teknîkê dibêjin Wesiyê Rêber Apo û her wiha ji Bîroya Hiqûqa Sedsalê doza Sedsalê doza Rêber Apo parêzer Mezlûm Dinç amade ye. Birêz Mezlûm Dinç hûn bi xêr hatin weşana me silav û rêz. Spas dikim dem baş. Her bijî spas dikim. Birêz Mezlûm Dinç me dosyekî pêşkêş kir di derbarê nîzkatiyên cot standartiyê yên CPT ku çawa nîzîkî Azerbaycanê dibe bi eynî heman tiştî jî kiryarên ku qanûnên pêwîst e ku pêk bîne bi ser dewleta Tirk re nakin di derbarê tecrîda girankirî. Yanî ti pîvana wê hiqûqî tune ye. Em nirxandinê we di wî warî de bigirin. Hûn nirxandinên CPT ku di ragihandinê de hatiye belavkirin çawa dibînin? Fermo. Belê, yanî ev tecrîdeke giran 26 sal in di meriyetê de ye li Girava Îmralê. Ev 26 sal in li ser Birêz Ocalan tecrîdek û îşkenceyeke giran tê ferzkirin û her diçê hatiye girankirin ev tecrîd. Em bêjin van êdî piştî 2020 ji xwe herî hevdîtina dawî bi birayê wî re bû. Û piştî telefona ku nêvî de qut bû pê ve jî ya 2021 a em bêjin ev 41 meh in qet agahî em nagirin yanî ji birêz Ocalan û Her sê girtiyê zî li yê ku li girava Îmralê qet em agahî nagirin. Yanî rewşeke wisa mînaka wê li cîhanê tune ye. Niha îro di gelek zindan hene mesel gelek girtiyên siyasî jî hene li gelek welatan lê mînakek wixa em bêjin tecrîteke girankirî ku di meriyetê ti zindan tune ye. Yanî li hember vê nakê jî Pêwîst e ev saziyê berpirsyar ya navnetewî bi taybet ev jî sereke CPT ye ji xwe ji ber ku Tirkî endamê Konseya Ewropayê ye û binê wan peymana mohr kiriye. Peymanek jê jî ya CPT ye ya ku Tirkî alîgirê wê ye. Ê CPT pêwira wê çi ye? Pêwira wê pêşîlêgirtina îşkenceyê ya bi taybet ya li zindana. Em lê dinerin yê endamê Konseya Ewropa, welatê endamê Konseya Ewropa we jî di nûçe xwe de we pêşkêş kir ji xwe mînak jî tê dayîn. Belê. Em bêjin mesela li hember Azerbaycan wiqasî pêkanînên girankirî, tecrîteke girankirî ne di meriyetê de ye jî dîse jî em bêjin li gor wê peymana xwe tev digerê her çiqa destûr nedabê jî ku ji bo weşandina rapora. ya Azerbaycan, dewleta Azerbaycan CPT daxuyanî dida û raporê xwe yê 2020 û 22 de jî weşandin. Ji bo ku raya giştî hayê wê jî çêbê li hember wê xwedî helwest bê. Em li hember girava Îmralî vê vî tiştî nake. Yani tenê prosedura heyî ya em bêjin asayî destnîşan dike. Ya asayî çi ye rast e. Pêwîst e piştî ziyaretekê rapor bê destûra hikûmeta nayê weşan. Lê xala wê dihemîn çi dibêje? Dibêje eger dewletek israr pêşniyarê CPT neyêne cih di îşkenceyê de û israr bike wê demê CPT karê daxuyaniya bide, karê raporê xwe weşîne. Li hember vê pêka wa pêkanîna ji bo ku raya giştî em bêjin xwedî helwest dibe. Lê belê li girava Îmralî vî tiştî nake. CPT pêwira xwe nayêne cih. Yani tam dem dem em bêjin rapora diweşînê, em bêjin pêşniyarê wê jî di cih de ne. Rapora xwe herî dawî ku weşandibû 2020 de tebaxa 2020 de weşandibû ya çûna wayî ya gulana 2019 rapora wê hat weşandin. Di wê rapora xwe de vî tiştî vekirî dibêje dibê pêşîgirtina hevdîtina nayê qebûlkirin. Pêwîst e hevdîtinê malbat û parêzeran bi awayekî asayî û bê astengî pêk werin. Ne yani ev rewşa heyî ne li gor pîvanê mafê mirova ye, ne li gor pîvanê navnetewî ye. Pêwîst e demlidest pêşî hevdîtina bê vekin. Piştî ev rapora xwe weşandiye ev qas sal sere derbas bûne hê jî rewş hê jî hatiye girankirin. Yani wek me got qet agahî em nayistênin. Lê berê CPT helwesteke tundtir nîşan nedaye. Belê birêz Mezlûm Dinç niha di gelek nirxandinan de jî behsa ew ê jî dibe cezayên disiplînê. Yanî ev cezayên disiplînê bi çi mebestî hatine kirin û gereça hiqûqî a ku nîşan didin rayedarên dadgeriya dewleta Tirk. Di wî warî de hûn çawa dibînin? Fermo. Belê ji 2016 vir de Hin hincetê bi cezayê disiplînê yan jî biryara dadgehê înfazê hene van hinceta hevdîtin tên astengkirin. Pêşiya wê jî wek raya giştî jî zanê bi hin hincetê keştî xerab e yan jî rewşa hewayê ne baş e dihatin astengkirin. Lê ev hincetê piştî 2016 ku têne gotin jî nayê wê watê ku ev rewşa heyî li gor hiqûqê ye, li gor em bêjin Ne li gor hiqûqa Tirkî bi xwe ye jî. Li hiqûqa Tirkî de eger tiştekî em bêjin dadgeh karî bê biryarekê bide pêwîst e zagonê wê de ew hatibe naskirin yanî ji hakimek ji serê xwe nikare mesela me hevdîtin qedexe kirin heta heta ez ê qedexe bikim biryara vî tiştî bide. Yanî eger biryareke wisa jî bide jî Ne li gor hiqûqê ye. Ti rewabûna wê jî nîne. Erê mesela dem dem mesela vê hincet nîşan didin yan jî dema rayedarê yê navnetewî jî pirsa ji wan dikin van hinceta destnîşan dikin weke ku rewşeke asayî ya hiqûqî heye destnîşan dikin lê ne wisa ye. Ji xwe li hember vê bêhiqûqiyê gelek serlêdanên me jî çêdibin. Yanî ev biryarê ku têne dayîn jî ji me tên veşartin. Yanî li Tirkiyê ew jî ne mimkun e. Esas yanî di zagonê Tirkî de tu nikarî biryarekê yan jî cezayekî dîsîplînê tu bibirê, tu nikarî ji parêzerê wî veşêrê. Yanî Yanî hiqûqa xwe jî binpê dikin. Belê hiqûqa xwe jî binpê dikin. Yanî cezayê dîsîplînê bi çi hincetê têne dayîn em wê jî nizanin. Herî dawî çarê tirmeyê dibê me cezayê dîsîplînê biriye. Ew cezayê dîsîplînê çi ye, hinceta wa çi ye? Wê jî ji me re naragihînin. Yanî ev jî tiştekî bêhiqûqî ye ji xwe. Ji bo ku li hember wê nake em tekoşîna hiqûqî nekin, îtiraza nekin. Birêz Dînç ma ma di warê hiqûqa Tirkiye de ma ne zelal e dema ku cezayekî disiplînê yanî him dadgehê rayedarên girtîgehê jî neçar in ku gerekça wê yanî sedema vê cezayê ji parêzera re ragihînin, ji we re ragihînin. Ma ne gerek qanûn vî tiştî nîşan dide ne wisa ye? Belê, wî tiştî nîşan dide lê bi qanûnê xwe nayînin cih. Belê. Yani dema greva Îmralî mese em bêjin mijar ew bê, mijar Birêz Ocalan bê, qanûnê xwe jî pêk nayînin yan jî qanûnê xwe çewt em bêjin dinirxînin, bûya wayî mese biryara didin. Yani ti biryareke mese zagon yan qanûnê wa de ti ti xaleke ku van biryara ji parêzera we şêrin tune ye. Lê him li li girava Îmralî vî tiştî dikin. Çawa em pê dihsin va cezayê disiplînê bi çi hincete hatine dayîn? Piştî wê bi sala encama tekoşîna me ya navnetewî, sazî û dadgehê navnetewî de hikûmet bersivê dide wa dadgeha û di encama wê de em pê dihsin bê bi çi hincetê hatine dayîn. Ew hincet jî vala ne. Nayên qebûlkirin. Mesela hincet mînak em bêjin yê berî niha yanî yê vê dawî wek me got ji ber ku em nizanin yê berê çi bûn? Dibe ji ber ku volta avêtine cezayê disiplînê ya qedexekirina hevdîtina malbatê didin her serê sê meh. Ev tişt nayê qebûlkirin yanî volta avêtin yanî di sporeke herî xwezayî di zindana de ye. Lê tu girtîgehan jî ne qedexeyê li dinyayê yanî. Belê lê vê dikine hinceta qedexekirina hevdîtina malbatê. Ji xwe CPT bi xwe jî vê hincetê qebûl nake. Dibe hinceteke xapîner e nayê qebûlkirin. Bi vê hincetê tu nikarî hevdîtinê malbatê qedexe bikî. Baş e. Ev heye. Eger karibin mesela eger hevdîtin pêk were, hevdîtina malbatê pêk were, di wa hevdîtina de tiştekî derveyî hiqûqî li gorî xwe eger tespît bikin, wê demê karin hevdîtinê malbatê derbarê wê de hin cezayê disiplînê bidin. Lê tiştekî wisa ji xwe pêk nehatiye. Belê. Baş em werin ser CPT careke din em dixwazin vê jî bipirsin birêz Mezlûm Dinç. Hûn bi xwe jî ji alî hiqûqî de, ji alî qanûnî de agahiyê we jî heye di derbarê qanûna Ewropayê xalên ku dewleta Tirkiyeyê îmze kirine neçar e ku wan li gorî pîvanên him mafê mirovan ê Ewropayê ê gerdûnî jî heta îmze kirine ê neteweyên yekbûyî jî ez biwarim hinek xalên wek xalên şeşemî jî behs dike ê mafê mirovan jî îmze kiriye. Pirsa me di ew e de ew e ku CPT gelo çima madem ku pîvanên pêwîst ji bo mafê mirovan naparêze çima serdana Îmraliyê dike? Yanî mebesta CPT ji vê çi ye? Belê yanî esas li di asta CPT de serlêdanê me berdewam dikin. Her tim wek parêzer jî ji bo pêwira xwe bînin cih, erka xwe bînin cih her tim serlêdanê me, hewldanê me hene. Yanî ew ziyaretkirina wan jî di encama vî tiştî de ye. Yanî lê belê berdewama wê nayînin. Di wir de pirsgirêk heye. Yanî em wê dibêjin CPT yanî rayedarê CPT rast e, baş e mesela ziyareta hûn pêk tînin bi dewama wê jî pêwîst e hûn bînin wan raporê xwe eşkere bikin yan jî daxuyaniyê derbarê mesela rewşa wa, rewşa wa Ewlehî tenduristiyê çi ye? Mesela em wê nizanin. Ev ne nikarin prosedûra xwe yê asayî destnîşan bikin. Yanî ji ber ku rewşeke asayî tune ye li girava Îmralî, ew jî mecbûr in rewşa awarte de mesela karin daxuyanî bidin. Ev peymana wa de jî ev Yanî ez wê mereq dikim, prosedûra wan de tiştek heye ku derbarê serdanê de ti daxuyanî nedin yanî dikarin vê daxuyaniyê veşartî bihêlin. Yanî ez ne serwext im, hûn bêtir serwext in ser vê mijarê. Na na wek min got yanî karin daxuyaniyê bidin. Eger mesela di peymana wa de jî vê dibêje dibe eger hikûmetek bi israr pêşniyarê CPT neyîne cih yanî di tecrîd û îşkenceyê de wek rewşa girava Îmralî israr bike û pêşniyarê mesela CPT gelek pêşniyar hatine kirin wek me got. Belê. Va pêşniyara neyîne cih karê mesela daxuyanî bide li hember vê nakê. Raya giştî agahdar bike û bihêle helwest pêş bikevin. Vî tiştî nake. Yanî eger yani berdewama wê de dadg ne tenê CPT, Dadgeha Mafê Mirov a Ewropa jî mesela di vir de saziyeke peywirdar e. Hên ji 2011 vir de yanî ev 13 sal sere derbas bûne derbarê serlêdana me derbarê tecrîdê ku me kirî derbarê wê de hîn biryarek nedaye. Yanî ev mînaka wisa mesela ku Belê mînakek sosret e bi rastî jî. Yanî di dîroka Dadgeha Mafê Mirova de dîrokeke wisa yanî di dîroka wê de dosyayeke wisa tune ye ku Wek qasî demdirêj 13 sal a derbarê dosyakê de biryarê nedin. Derbarê serlêdanekê de biryarê nedin. Mînaka mînaka wê tune ye. Yani nayê qebûlkirin. Yani ev ji ber wê me gelek serlêdanê me dî saziyê dî navnetewî jî hene. Yani ji ber ku saziyê Konseya Ewropa bi erka xwe tevnagerin li hin li gor hin bazarê xwe yê siyasî berjewendiyê xwe yê siyasî tevdigerin. Ne tenê Konseya Ewropa, di asta Netewê Yekbûyî de jî gelek serlêdanê me hene yê saziyê pêwirdar di derbarê mafê mirova de. Ji xwe heftiya derbasbûyî jî hin rûniştinê Netewê Yekbûyî jî hebûn yê Komîteya Pêşî Lêgirtina Îşkencê yê derbarê Tirkiyê de. Di wir de jî mesela ev ev tişt raporê xwe me berî niha ragihandibûn ji ware û ev tişt hat rojevê. Û rayedarê Tirk esas em karin bêjin nikarîbûn bersivê bidin. Ji ber ku yan ne rewşeke hiqûqî ye, ne ne rewşeke li gorî pîvanê mafê mirovan a netewî ye. Pirsê ku derbarê wê de hatin kirin bê bersiv hiştin yanî. Belê, ez barim guhdarê me jî mereq dike. Em tiştekî wiha mereq dikin, eger ku CPT bi kiryarê xwe ku bi xemsariya xwe li hember rewşa li Îmraliyê, tecrîda li Îmraliyê dewam bike, Rewşa tendirustiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan ku yanî em nizanin çi 41 meh hûn dibêjin zêdetir agahî nayê girtin zêdî sê sal û nîva ye. Eger ku vê şiklî dewam bike ji niha û pê ve wek Bîroya Hiqûqa Sedsalê weke wesiyê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan Ji niha û pê ve di warê qada navneteweyî de hûn ê çi bikin? We behsa serdana kir û hevdîtina jî kir, lê ji niha û pê ve ev rewşa cidî pêvajoyeke hiqûqî wê çawa gerek bê destpêkirin? Fermo. Yanî wek me got, yanî ne sazî û dadgehê yê netewî ne jî yê navnetewî heya niha li gor peymanê xwe, li gor pîvanê mafê mirova tevnagerin. Eger tevgeriya bane wisa rewşeke wiqasî gira Ku mînaka wê di cîhanê de tune ye, heme jî pêwîst bû îro li ser piya ba. Lê belê vî tiştî nakin, hin sedemê wê siyasî hene. Lê dîsa jî ev wê nebe asteng ji bo tekoşîna me hiqûqî. Di asta em bêjin sazî û dezgehê yê netewî de jî yê navnetewî de jî yanî ji bo ku li hember vê tecrîdê xwedî helwest bin, dengê xwe bilind bikin, Wê serlêdanê me berdewam bikin. Çi yê fermî dibe wek me mînak em bêjin yê girêdayî Konseya Ewropa, CPT û Dadgeha Mafê Mirova û wekî dî her wiha komîteyê dî û yê Netewê Yekbûyî jî em mînak em bêjin ev komîteyê pêşîlêgirtina îşkencê yan jî Komîteya Mafê Mirova di asta wan de wê serlêdanê me dewam bikin û yê Em bêjin yê neyê fermî yê saziyê civakî jî yê derbarê mafê mirova de xebatê xwe dimeşînin yê di asta wa de jî wê hewldan û serlêdanê me berdewam bikin ku heya ji bo ku ev rewş bê teşhîrkirin û helwestek navnetewî li hember vê pêş bikeve û ev tecrîd em bêjin bê şikenandin. Ji bo vê jî wê ew hewldanê me wê berdewam bikin. Lê ev heye tenê tekoşîna hiqûqî ji ber ku mijar ne hiqûqî ye wek me got yanî. Belê mijar doza gelekê ye jî tê. Ji ber ku belê ji ber vê yekê pêwîst e tekoşîna li hember tecrîta Îmralî jî berfirehî bê meşandin. Yanî wek me got yanî her çiqa bêhelwest jî bin ji bo ku erka xwe rabin em ê hewldanê xwe di astê wan saziya de tekoşîna xwe hiqûqî em ê berdewam bikin. Lê tekoşîna hiqûqî tenê bi serê xwe ne bes e. Li hember vê tekoşîna siyasî û civakî berfirehî pêwîst e pêş bikeve ji bo ku ev pergala Îmralî tevahî bê hilweşandin. Belê. Belê birêz Mezlûm Dinc pirsê me ji we qediyan eger agahîkê yan tiştekî dawî tu dixwaze bi me re û bi guhdarê me re parvekê em gelekî kêfxweş dibin. Spas dikin dem baş in. Her bijî spas dikim ji bo beşdariya we em gelek spas dikin Wesiyê Rêber Apo Mezlûm Dînç hûn beşdarî me bûn nirxandinê we yî girîng em gelek spas dikin mînê di xweşiyê de dem baş. Ev siyaset siyasetê qirkirinê ye, siyaseta înkara Kurd e. Bes e, bangê me ji bo wan ev e. Bes e, yanî bê vîjdanê, va bê merhemetê, va bê hiqûqî nekin. Ev tevgera azadiya Kurd mafdar e, heqîqetek e. Hûn çiqasî hatin ser we nikabû tune bikira, tasfiye bikira. Divê heqîqetê hûn qebûl bikin. Belê yek ji girtiyan Servet Kaya ku sala borî ji girtîgeha Manavgatê ya Antalyayê hatibû berdan, qala qedexeyên li girtîgehê dikin. Kiryarên keyfî rêveberiya girtîgehê, zextên li ser girtiyan, Ew şerê psîkolojîk ku rayedarên girtîgehê dimeşîne. Em ê li vê nûçeyê guhdarî bikin. Girtiyê bi navê Servet Kaya di sala 2017 an de li Amedê hate binçavkirin. Piştî ku ji girtîgehê hat berdan, derbarê binpêkirinên mafan ên li girtîgeha wî hatine kirin de axifî û diyar kir ku bi taybetî di saetên şevê de bi ser qawişan de tê girtin. û dixwazin provokasyonan bikin. Kaya bi îtaya endametiya rêxistinê hate girtin. Li Girtîgeha Tîpa T a Amedê û Girtîgeha Hejmara Dudu a Amedê hat girtin. Herî dawî di Kanûna 2021 an sewqî Girtîgeha Tîpa S a Manavgata Antalyayê hate kirin û di dehê Tîrmehê ji vir hat berdan. Li ser rewşa binpêkirina mafan Kaya wiha anî ziman, Nîvê şevê tevî ku tu rewşek nîne jî di bin navê lêgerînê de tên odeyan belav dikin. Hewl didin bingeha provokasyona ku bingeha asta tahrîkê ava bikin. Bi vî awayî hewl didin bingeha pêkanîna tundiya psîkolojîk û fîzîkî ava bikin. Kaya qala mijara xwegihandina tedawiyê de pirsgirêk derdikevin kir û got, Girtiyên siyasî bi cihêkariyê re rû bi rû dimînin û bi lêv kir ku bi hin hincetên sewqên revîr û nexweşxaneyê yên girtiyan bi mehan tên derengxistin. Kaya axaftina xwe wiha domand, Bijîşk jî dema rewşên lezgîn çêdibin gelemperî sewq dikirin nexweşxaneyan. Di rewşeke wiha de ji kêmî heft heşt mehan te nabin nexweşxaneyê. Di birina nexweşxaneyê de jî lêgerînên ku digihên asta tacîzê tên kirin. An tu dê van ferzkirinan qebûl bikî an jî dê mafê te yê tedawiyê were astengkirin û te nabin nexweşxaneyê. Dema tu neçî nexweşxaneyê jî cezayê hucreyê li te dibirin û derbarê de lêpirsîn tên destpêkirin. Kaya bal kişand ku tecrîta mutlaq a li dijî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan tê kirin, 40 meh in agahî jê nayê girtin, belavî girtîgehê bûye û ev tişt anî ziman. Pêkanîna tecrîdeke wiha giran a li ser kesayeteke ku Kurdan ji xwe re weke pêşeng destnîşan kirin xwedî wateyeke gelekî cuda ye. Bi mebesta qedandin û perçekirinê ye. Polîtîkayeke îmhayê pêş dikeve. Girtîgeha Manavgat û hemû zîndanên din jî polîtîkaya tecrîdê ya li Îmraliyê nesîbê xwe digirin. Polîtîkayên ku li Îmraliyê tên pêşxistin li hemû zîndanan zêde dibin. Lijneyên çavdêrî û îdareyê yên li girtîgehan hatine avakirin, pêkanînên tecrîdê kûrtir kirine û li dijî pêkanînê qala girîngiya tekoşîna demokratîk kir. Kaya axaftina xwe wiha bi dawî kir, Divê êdî her kesek dengê xwe derxîne. Bi gelê Kurd û mirovên ku gelê Kurd weke xwişk û bira dibînin re dikarin kampanyayên îmzeyê bên destpêkirin û meş bên lidarxistin. Dikarin biçin zîdanan û hesaba polîtîkayên tecrîdê bipirsin. Heta ku dereng nebe ji bo hin gav bên avêtin divê ji niha ve bikevin nava liv û tevgerê. Em rewşa heyî qebûl nekin jî di hin rewşan de bi paş ve man, kêm man. Ji bo ku bi temamî me tekoşîn û berxwedana vê bi pêş ve nebir, polîtîkaya tecrîdê heta îro pêk tê. Belê, rojnamevan Serdan Karakoçê ku bi salên dirêj ji bo kevneşopiya çapemeniya azad ket di 23 Gulanê bi daxwaza îadeyê ya Almanyayê bi hinceta xala 129 mîn ya Beyê li mala xwe ya li Holandayê hatibû binçavkirin û paşê girtin. Karakoç ê di çardeh Hezîranê de bi şert û bi kefaleta 5000 euro hatibû berdan. Destnîşan kir, berê daneşîna Serdar Koç li Holandayê duh hate lidarxistin li bajarê paytext Amsterdamê ew hate lidarxistin bi beşdariya gelek rojnamevan û şopdarên doza Serdar Karakoç û ev dozaya ji ber ku bi xwe naveroka dosyê nehat parvekirin, nehat vedîtin, tenê li ser gelo îade bê kirin an neyê kirin ji bo Almanyayê û doz jî ji bo heftê tebaxê hat talûkirin. Doza rojnamevan kedkarê çapemeniya azad birêz Serdar Karakoç di heftê tebaxê di saet duwazdan de wê daneşîna biryardayînê were lidarxistin. Berê jî em jî wek çapemeniya azad jî vê dozê ji nêz ve dişopîne hevalê me yê kedkar Serdar Karakoç. Niha yek ji rojnamevanên ku dozê ji nêz ve şopand di derbarê atmosfera li dozê, nîzkatiyên dadgehê û kiryarên ku li hember rojnamevan û kedkarê çapemeniya me ya azad Serdar Karakoç pêk tên. Rojnamevan Xeyrî Çelîk amade ye. Hevalê Xeyrî dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş ser çava. Hevalê Xeyrî em ji destpêkê û wê pirsê bikin. Te bi xwe dozê şopand em te doz çawa dît? Em me hinekî agahî jî tê zanîn derbarê rojnamevan û keda ku di çapemeniyê de dayê fermo. Belê. Gelek spas ez jî di hemû guhdarvanan bi rêzdarî silav dikim. Her bijî Ya rast ev ev doz yanî niha Almanya her kes dizane ku bandora Tirkiye çiqas li ser polîtîkaya Almanyayê heye û daxwazên dewleta Tirk çawa bi kar tînin. Dewleta Tirk derfetê ku di destê xwe de heye hemûyan li dijî Kurdan bi kar tîne û Vêna li qada navneteweyî de jî didomîne. Yek ji van jî siyasetmedarên Kurd ku têne Ewropayê li dijî wan doz vedike, giliyê Înterpolê dike û bi vê awayî wana dixwaze ku li welatê lê ne werin girtin, desteserkirin, bi awayekî îade bikin. Îade nekin jî ewana bê Rê li ber wan bigirin ku karê kar û xebatê xwe bimeşînin. Yek ji van qada jî qada çapemeniya azad e. Çapemeniya azad ku ji ji salên 1980 û vir ve Belê. di civakê de bingehekê avêtiye û li ser wê bingehê li ser şopa heqîqetê heta îro hatiye têkoşînekê dide, têkoşîneke ku heqîqetê ji raya giştî û ji raya xwe re ragihîne dimeşe. Ê li vê derê jî ev helbet ev kar heye. Yek ji wan yek ji xebatkarên vê çapemeniya azad jî hevalê me Serdar Karakoç e ku ji salên nodî heta îro bê navber, bê westan vî karî dimeşîne. Di salên nodî de em dizanin em bi hev re dixebitin li Tirkiyê jî weke nûnerê rojnameyê yê Özgür Gündemê belê. Wê çaxê hat girtin dîsa sedem rojname bû, rojnamevanî bû, karê rojnamevaniyê bû, îşkenceyê pir mezin lê hat kirin û piştre jî neçar ma derkeve Ewropayê. Li Ewropayê jî vî karî meşand. Niha do li dadgeha Hollandayê li Amsterdamê doz hat dîtin. Bes doz li ser naveroka dozê nîn bû. Yanî Rûniştina do ne li ser naveroka dozê bû. Naveroka dozê jî ji xwe te jî diyar kir heval Mistefa. Yanî naveroka dozê ew e dibêje xala 129 B ya ya Almanya îxlal kiriye. Xala 129 B çi ye? Sûcê terorîzmê ye. Li dijî terorîzmê, kesekî ku terorê kiribe. Belê. Niha em li li eger di vê çerçoveyê de em li pîvana terorê binêrin. Tu kesekî Kurd ku ji bo doza xwe, ji bo mafê xwe têdikoşte vê xalê binpê nake. Ne li welatê xwe ne jî li welatê derve. Belê. Heta îro tenê doza mafê xwe dike û ji bo vê jî serî li terorê naxe. Çunkî pênaseya terorê pir dijwar e û li dijî gelê Kurd bi kar tînin. Ser teror jî yanî temaşe guhdarê me jî baş dizanin teror ew kes e ku li dijî civakê em bêjin êrîş dike û kiryarên ne bi rê ve dike. Halbûkî li vira tiştekî wisa tune ye. Hevalê me Serdar ew serdema ku dibêjin 2014 heta 2017, 2018 Belê. Erê li li vê dirê vî karî kiriye, karê rojnamevaniyê kiriye, di wê çerçoveyê de çûye gelek welatên Ewropayê geriyaye ji Swêdê bigire heta Îspanyayê, ji Îtalyayê bigire heta Belçîkayê, Fransayê, Almanyayê di vê çerçoveyê de xebatan meşandiye. Di vê çerçoveyê de çûnûhatinên wî hene. Ji xwe Serdar jî vêya îtiraz nake. Niha Almanya dixwaze ku hevalê me Serdar li Almanyayê bidarizîne û bi wî awayî jî. Hevalê Xeyrî tu bibore te bi xwe jî doh jî em axifîn li ser vê dozê jî te behsa xalekî girîng kir tu dîsa jî axaftinê xwe berdewam bike ew xala girîng te gotî ev yasayê antî terorî tenê li Almanyayê li welatên din ya Ewropa jî tune ne hinekî behsa wê jî bike nava axaftinê xwe de. Ev xal niha ez ê ez ez dixwazim bi vêya ve girêdim. Niha Almanya qanûna xwe dixwaze li Yekîtiya Ewropayê temamî pêk bîne. Yanî vê mesela vêya mecbûr bike ku welatên din an jî vêya bikin. Belê. Niha Fransa bi Belçîka kir. Belçîka Fransa biryarekê da polîsê Fransayê bi ser televîzyonên Kurdan de girtin. Belê. Di çerçoveya lêpirsîna Fransayê de. Li Fransayê jî xalekê ku dişibe vê heye. Lê ne xala dijterorê bi awayekî din bû ew jî. Beriya wê dîsa Ana Almanya ji Qibrisê daxwaza hevalekî me tu dizanî hevalekî me siyasetmedar ku li Qibrisê li ser daxwaza dewleta Almanyayê hatibû girtin û îro jî li Almanyayê girtiye ha piştî ku wî îade kirin girtiye. Yanî Almanya bi xwesteka Tirkiyê tişta ku ez dixwazim bibêjim bi xwesteka Tirkiyê vê xalê dixe meriyetê û bi taybetî jî li dijî siyasetmedarên Kurd li dijî Çapemeniya Kurd li dijî xebatkarên çapemeniya azad dixwaze bi kar bîne û li ser welatên din an jî ferz bike. Ya ya xala herî girîng ev e. Li dijî vê jî do ji xwe li dadgehê jî dadgehê jî heman tiştî got. Got na yanî weke kes, weke dadgeh em ne alîgir in ku kesekî hemwelatiyê me ji ber ku Serdar Karakoç hemwelatiyê Holanda ye, kesekî ku hemwelatiyê me be û Li vê derê derbarê wî de welatekî din doz were vekirin û îadeyê wê derê bikin. Eger derbarê wî de dozek hebe em dikarin bidarizînin. Lê li vir ji ber ku Almanya di çerçoveya Yekîtiya Ewropa de vê daxwazê kiriye, Em em ê vê mijarê binirxînin. Esas do gerek biryar bidana lê biryar nedan. Destpêkê erê destpêkê gotin em ê biryar bidin, em ê îro biryar bidin, em ê em ê veguhêzin Almanya an na yan jî em ê radestê Almanya bikin an na. Lê piştre di dirêjayiya rûniştinê de ji xwe saet yek û nîvê dest pê kir heta di do nîva dewam kir. Di dirêjayiya dozê de Parêzer piştî ku parastina xwe kir, piştî ku heval Serdar parastina xwe kir û heta dadgeh jî yanî hakim û êdinan jî pirsa pirsîn û hatin bersivandin. Di wê navê de seroka mahkemê a wê rûniştinê got ku em ê pişt re biryara xwe eşkere bikin. Lê hem dozger hem dadger her teva jî gotin ku em ne razî ne em radestê Almanyayê bikin. Lê ev nayê wê wateyê ku wê radest nekin. Çunkî wê li wê gorê ew ê biryar bidin. Belê beriyar xuya jî zelalê jî xuya dike. Yanî bi xuya ye ku wê îade bikin. Baş e hevalê Xeyrî bibore yanî hinekî mijar zelal bû lê pirsa min î dawî û bi kurtî jî tu bersiv di dema me jî derbas bi bi çend hevokan dikaribe bersiv bide. Yanî ji bo ku ev doz a îadekirina rojnamevan Serdar Karakoç kedkarê me yê çapemeniyê ji bo Almanya neyê kirin. Yanî eger ku piştgîrî û çalakî û xwedîderketina li rojnamevan çê bibe, gelo wê bandorê li biryara dozê bike, neke ez wê ji tişte dipirsim fermo. Yanî Heval Mistefa tu zanî ev karekî dîplomatîk e. Yanî dîplomasiya Kurdan wexta li ser vêya bisekine ne tenê ji bo heval Serdar, ji bo siyasetmedaran jî, ji bo xebatkarên qadên din ên siyasî civakî jî heman tişt derbasdar e. Helbet li hemberî vê divê têkoşînek, helwestek zelal hebe, helwesteke demokratîk bê nîşandan, bi taybetî jî ji alî hiqûqî ve. Yanî divê bê gotin ku di vê derê de barê herî mezin dikeve ser hiqûqnasên Kurd e. Hiqûqnasên Kurd e divê li ser van xalan pir baldarî rawestin. Ji ber ku îro gelek Siyasetmedarên Kurd di encama vê xala 129 de li Almanyayê girtîne. Yanî ev ya ji xwe balkêş e û li hemberî vê divê helwestekê hebe. Belçîka dadgeha ji xwe do jî gotin dadgeha Balçîka mesela derbarê PKK'ê de biryar da ku rêxistineke terorê nîne, mafê gelekî diparêze. Îro ev li wê derê jî hat gotin. Dibe ku ev mînakek din jî bi wek Belcîka ye. Belê yanî yanî ya rast ji dadgeha Hollandayê hat xwestin ku ew jî helwesta xwe ya erênî nî zelal nîşan bide. Belê. Û nebe maşka vê polîtîkaya Almanya yan jî esas rast rast em bêjin maşka destê Tirkî ku bi Almanya dide kirin. Belê rojnamevan Xeyrî Çelik ji bo nirxandinê te em gelek spas dikin. Demeke xweş te re hêvî dikin. Dem baş. Ser çavê ser serê dem baş silav rêz. Açlık, susuzluk, bir dakika, uykusuzluk tüm üzerimize uygulanıyor. Bunun dolayı adım atacak halimiz de kalmamış. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derînin. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derînin. Wan girtiyan em ê derînin, wan girtiyan em ê derînin. Belê girtî Bawer Ozgur girtiyê Tekoşîna Azadî ye ango Deniz Ozdemîr ji girtîgeha Kurukçulera Adanayê Tîpe F'yê jî nameyek ji bo me şandiye. Kartnameyek em gelek spas dikin ji bo kartnameyê daxwaz dike ku nameya wî ya ku ji bo Sara Zîlan Deniz şandiye, Sara Zîlan Deniz hevala wî li wargehên azad dimîne, him bi bernameyê de ew name bê xwendin û em jê re bişînin ji xwe me şandiye wargehên azad bila guhdarê me Deniz Ozdemîr haydar be. Em gelek spas dikin ji bo kartnameya te û ji bo beşdariya te ji bernameya me re. Em ê li vê nameyê jî niha guhdarî bikin. Merheba hevala Sara Zîlan Deniz. Bi germahiya agirê Newrozê bi bilimbûna çiyayên welatê me, bi kûrahiya deryaya şîn silavhezkirin û bêrîkirinên xwe yên bêdawî ji te û hemû hevalên cem te re dişînim. Gelo tiştekî ku hezkirin û bêrîkirina dil de bipîve heye an jî tiştekî ku wêneyên wan bikişîne û deyne ber çavan heye? Ger heba û niha li gel min ba ez ê çiqasî kêfxweş bibama, ji ber difikirim û nafikirim nizanim çawan bînim ziman hezkirin û bêrîkirina dilê xwe. Gotin têrê nake, gotin li hemberî wan wekî tozekê biçûk dimîne di nava axa gerdûnê de. Giraniya peyvan nikare rake. Ne ku barê wan giranî ew tiştên ku wisa ne ku ruxmê ewqasî sivik in jî lê nayên rakirin. Heta niha pir tişt ji bo van her du hestan hatine gotin, raman, helbest li ser wan hatinin nivîsandin. Kêmek bê jî min çendekê ji wan xwendiye, lê ew xwendina min jî têrê nake ku bersiva dilê min de ji bo wan hî jî bîne ziman. Ji bo hezkirin û bêrîkirina di nava me de divê ramanên nû, helbestên nû têr û tijî werin nivîsandin. Ne yek jî ne di du bi sedan divê werin nivîsandin, ev jî têrê bike an nake nizanim. Lê dibe ku hinek bi jî heqîqeta ku em bi kêlî bi kêlî dijîn li ber çavan raxe. Tişteke wiha ye ku nayê ji bîr kirin, tu diçi ku derê bi te re tên. Dil çiqas lê dide hezkirin û bêrîkirin jî weke stêrkên şevên pîroz wiha şewq didin. Di mejî de weke çemên Dicle û Firatê diherikin. Çawa ku herikîna wan çeman qet ranawestin, şînbûna hezkirin û bêrîkirinê jî her tim di dil û mejî de mezin dibin. Çem rojeke digihêje deryaya xwe û hesreta bi salan parve dike. Her ku diçe ev hest mezin û fereh û bilind dibe. Hêviya hatina me ba hev diafirîne. Hin kes hezkirin û bêrîkirinê bi astengiyan bi sînordar dikin. Bi demêrê jî dipîvin. Bi baweriya min ev kes negihiştine heqîqeta van her du hestan. Ji ber ku ne dem dikare ji hezkirinê re bibe asteng, ne jî sînorên çêkirî dikarin pêşiya mezinbûna bêrîkirinê bigirin. Ger ew astengî van hestan ên di dilan de heye kêm bike, wê çaxê ew hest neyê rast in. Hezkirin û bêrîkirina rast ne dem jî û ne astengiyan nas dike. Yê dê hezkirin û bêrîkirinê li ku dera bibe bila bibe, ji çavên xwe dikare şewqa wan bişîne, wê dera ku lê digere dikare li esmanên şîn binere û bibîne. Erê hevala Sara. Zêde derfeta me tune ye em dengê xwe bigihînin we an jî agahiyek ji we bigirin. Ciyê ku em lê dimînin çiqas teng bikin bila bikin, xweşikbûna xewnên me yên azad di destê me de ye û kaniya xewnên me yên azad hûn in. Her çiqas geş biherikin ewqasî jî xewnên me yên bi we Dixemilin, xweş dibin, bêhna çiya didin. Xewneke wiha bû mêvanê min jî. Min xewneke ewqasî xweşik dît ku ji wê rojê ve ne ken ji rûyê min ne jî coş ji dilê min kêm dibin. Bûyê weke tava heyvê û li ser serê min di şevên tarî de digere. Xewna min di 27 tîrmehê de bû. Te ji min re nameyeke dişand û yekî jî xwend. Ewqasî xweş hatibûn nivîsandin ku dibê qey tu li gel min wê nameyê ji min re dixwînî. Min dengê te bihîst û her hevoka te weke straneke azadiyê ji min re dihat. Min hê 2020 ji te re nameyeke şandibû. Min fêm kir ku te wê nameyê girtiye û bersiva wê didî. Te 2021 an bersiv daye, min nû wan gotinên xweş bihîst. Nizanim çima ewqasî dereng ma ew xewna xweş. Ev demeke dirêj e me ji we te agahî nedigirt. Dibe ku nameya te ji şandibû lê heta niha ji min re nehatiye. Bi vê nameya te hesreta min ya salên dirêj gihişte deryaya xwe. Li ser vê nameyê du sê sal derbas bûne. Bi hêvî me tu û hemû hevalên li ba te baş bin. Di vê havîna germ de bihîstina başiya we ji me re dibe weke bayê sar û di zivistanê de jî weke tîna agireke geş. Çawa ku mirov di çolê de winda bibe û li pêşiya xwe riya xwe bibîne. Ango ketibe çalekî û yek ji jorê ve bendekî ji bo xelasbûnê jê re berdide xwarê. Kêfxweşî û dayîna morala we nayê pênasekirin. Başiya we ji me re dibe bask û me ber bi we ve tîne. Ez ji vê bihîstinê ber bi we ve ber bi warên azad rêhevaltiya Pak, çiya û deştên xweşik ve hatim. Wekî te gotiye, xwesteka me yê li wan deran hevdîtinê hebû lê çênebû. Çima her tişt li gorî dilê mirov çênabe? Lê em ji zanyariyê xwe hîn bûne ku hûyîvî her tim van daxwaziyên me zindî hiştine, dev jê bernadin. Hê jî ew xwesteka me bi dawî nebûye. Dibe ku niha rewşa min jî ji vê xwesteka me re ne pêkan e. Lê kî dikare bêje ku sibe jî wê ne pêkan be ku em hev bibînin. Em ê rojekê li wan deran, li wan waran hev bibînin. Lê berê hêviya me her tim mezin be û pêwîstiya wê pêk bînin. Ango em ê hezkirin û rêhevaltiya xwe her tim zindî bigirin. Wê ew roj were em ê hingî sihbeta hesreta bi salan bikin. Li ber agirekî geş di binê stêrkên ku li ser serê me şewq didin, wan rojan bîranînê bi salan parve bikin. Bi kombûna hevalan re em ê govenda azadiyê bigerînin, stranên şoreşê bêjin. Nizanim min ji te re gotibû an na, min tenê wêneyeke te Ku te di wê derê de kişandibû dîtibû. Ew jî ku tu di govendê de bûyî stranan digot. Em çiqasî li pey te diketin ku tu ji me re stranekî bêjî te nedigot. Lê li wan warên azad êdî divê ji ber xweşikbûna çiyayan be jî stran ji bo hevalan te distra. Êdî ez ê jî li bende wê rojê bim ku tê bi dengê xwe stranekî ji bo me bibêjî û bistrê. Piştî ez ketim zindanê û şûn ve ji hin hevalên hevpar ez rewşa te hîn bûm. Piştî min bi du hefteyan tu jî kete rê. Ji xwe min agahî girtibû ku tu hatiyî. Ez nû hîn dibim ku ewqasî tu zû hatiye. Ev jî kêfxweşiyeke bi min re çêkir. Dixwazim gelek tiştan bînim ziman lê derfetê min ewqasî tune ne. Ez nizanim ka wê vê nameya min bigihêje te yan tu yê lê guhdarî bikî an na. Ez ê şansê xwe dîsa biceribînim. Rojekê ku ez ne li bendê bûm tu bûyî mêvanê min. Hêviya min ew e ku ez jî wiha bibim mêvanê te. Eger tu rewşa min bipirsî rewşa me baş e, Hemû heval bi we re di moral û baweriyeke mezin de ne. Rast e derfet ne li gorî berê hê zehmettir in. Lê belê şorişger ne li gorî derfetan li gorî ked û xebata xwe digihêjin armancên xwe. Em jî jiyana şorişgerî esas digirin û li pey armancên xwe meşa xwe ya azadiyê didomînin. Di gihiştina serkeftinê de tu gumana me tune ye. Yê di riya rast de bin, Teqez wê rojekê bigihijin armancên xwe. Te silavên heval Deniz Amanos jî gotibû û di sohbetê te de jî ez jî derbas dibûm. Heval Deniz yê Kozlikê be, ji xwe nas dikim. Min şehadeta wî bihîst. Ez bawer im tu texmîn dikî ez çiqasî xemgîn bûme. Ev jî rastiyeke ji rastiyê jiyana me ne. Mîrasa ji me re dimîne di riya wan de tekoşîn dayîne. Ez jî wiha têm dawiya nameya xwe. Hevala Sara li xwe baş miqate be. Her hevalê ku te didît silavên me ji bo wan bêje. Li vir jî silavên hemû hevalan jî heye. Hevaleke got bi taybet silavê min jê re bibêje ew jî hevalê Ferhad Onkul e. Careke din bi hezkirin û bêrîkirineke mezin silav û rêzên xwe ji we re dişînim. Silav û rêzên şoreşgerî Bawer Ozgur ango Deniz Ozdemîr. Yekê meha Tîrmehê 2024 an ji girtîgeha Tîpe F Kurukçulara Adanayê. Em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Bernameya taybet. Rojnamevan Qurtay Serhed di bernameyê de êrişên dewleta Tirk yên li dijî Herêmên Parastina Medya bi.